Em îro jî dixwazin hinek ayetê Qur'ana pîroz ji wan ayetê Rabbul Alemîn ku zehf nayênne ziman, wan ayetê ku hatine veşartin û nayênne bikaranîn û me misilmana me dev ji wan ayeta qeriyaya û me terka wan kiriya, wan ayetê ku Ji tirsa ku xeyrê muslim ê ne musliman ku aciz nebin û dilê wan nemênê em van ayeta ku diveşêrin. Gelek alimê îslamê li mizgefta bê, di cimeta de bê, li devera, li ser televîzyona, li ser înternetê ku van ayeta nayênne ziman. Kayî dibê ji ber çi nayênne ziman? Yan ji tirsa nayênne ziman Yan ji wextê ku îdî wê menfîetek ji destê wa herê ji wê lomê ji wê nayên ne ziman. Em dixwazin wan ayetê Rabbul Alemîn ku hatine veşartin û hatine jibîrkirin, hatine windakirin em wan bên ne ziman. Çima? Lewra wextê ku ev ayet newne ziman, newne eşkerekirin, newne gotin, em wa veşêrin, em jî dibine weke wan alimê fileh û yehûdiya ku di zemanê Pêxember de aleyhî selatû weselam wan alimê yehûdiya û alimê fileha ew wesf û nîşanê ku Xwedê Teala di Tewrata wan de û di Încîla wan de gotibû di derheqê Pêxember de. Îdî alimê yehûdiya û fileha Ew ayetê Tewrat û Încîlê ji miletê xwe diveşartin. Wextê ku ji milet neveşartibana, wê miletê wan îman bi pêxemberê dawî Hezretî Muhammed anîbana aleyhîsselatu weselam, wê îman bi Quranê anîbana, wê îman bi Xuda û pêxember û roja qiyametê anîbana. Lê belê ji ber ku alimê Yehûdiya ew ayet diveşartin û difrotine bi menfîeteke dunyewî, Xwedê Teala bê çilo lewmel wa kir û got ezab ji wa re heye û got zikê xwe dadigirine ji agir. Xwedê Teala behsa wa bi neqencî kir. Haydî got em jî alimê Îslamê wextê ku em ayetine Quranê em bê em ê veşêrin, em ji tirsa hineka em van ayeta em nabêjin, got em bêjin wê menfîet ji destê me çê. Wexta ku em wilo bikin em jî dibine Weke wan alimê filaha û weke wan alimê yehûdiya. Ha îd em dixwazin îro jî çend heb ayeta em bi bîr bênin wan ayetê ku zehf li camiya û di televîzyona de nayên negotin em dixwazin wan ayeta bi cî bênin. Ayetê Quranî ne piştî ku Rebbê me gotiya mecbûr e em jî bêjin. El heqqu min rabbike Heqî ji cem Rebbê te ye yanî tişta ku ji cem Xwedê hatibê hemû heq a. Dibê ku werê gotin, Înnallaha la yestehî minel heqqî, Xwedê Teala ji eşkerekirina heqiyê fihêt nake û fedî nake. Xwedê Teala dibê wela texşewin nasa wexşewnî, ji însana netirsin, ji min bitirsin. Yanî nebê wela ez vê ayeta Xwedê nabêjim. Wê ew însan zerarekê bide min, wê belakê bêne serê min, wê menfîetekê ji destê min qut bike. Ji însanan netirsin, ji min bitirsin. Ji sûretê Tewbe ayeta hîvdeha û hîjdeha em dixwazin bi bîr bênin û hinek ayetê ku îdî pê ve eleqedar in. Îdî gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê agahdar û xeberdar bibin. Sebebê nizûla wê ewil em zanibin. Sebebê nizûla vê ayetê ji sûretê Tewbe ayeta hîvdeha û hîjdeha ji bo wî çi hatiye. Di herba Bedrê de herba ewil ku di navbera Mislimanan û muşrikê Mekkehê de ku çê bûbû, piştî ku Misliman hicretî Medînê kirin, piştî wê bi salekê û îdî di navbera Mislimanê û muşrikê Mekkeyê de herbek çêbû, îdî di wê herba Bedrê de gelek girregir û serok û pêşîvanê muşrika bûne esîr. Hatine esîrkirin, Mislimana wan esîr kir û di nav wan de Ebbasê kurê Ebdulmutalib jî hebû. Ebbas apê pêxember hê Misliman nebûbû. Avane esîr ketin destê Mislimana de gelekê serok û pêşîvanê muşrika. Îdî hinek hevalê pêxember, eshabîne pêxember aleyhîsselatu weselam çûne cem van muşrika û Behsa wan bi neqencî kirin, got win muşrik in, win ne baş in, win xirab in, win îbadet ji Rebbê alemê re winakin, win jê re şirîka çêdikin, win li pey dînê bav û kalê xwe diçin, weş xwe re qanûn û nîzamek we çêkiriye. Behsa neqenciyê wan kirin. Behsa nebaşiyê wa kirin. Eliyê kurê Ebû Talib, îdî Eliyê kurê Ebû Talib wî jî bela xwe li Ebbas da. Ebbas jî apê wî ya. Got çima hûn tên bi pêxember re bi Resûlê Xwedê re hûn herbê dikin we eqrebatîtî we qut kiriya û behsa wa bi neqencî kirin. Hezretî Elî biraziyê Ebbas a. Ji apê xwe yê Ebbas re ku hingî îman nanîbû, Ebbas jî bûbû esîr. Di wê herba Bedrê de ketibû destê misilmanan de esîr. Îdî Ebbas jê re got, Ebbas ji Elî re got, Yaw got heme hûn behsa neqenciyê me dikin, ê got de ka behsa başî û qenciyê me jî bikin. Got hûn qenciyê me diveşêrin û hûn behsa neqenciyê me dikin. Ma heme qenciyê me nînin. Evî Ebbas yanî van muşrikê Mekkeyê apê pêxember hingî Ebbas hê got îman neanîbû. Ebbas got ma qey qenciyê me nînin. Hûn qencî û başiyê me hûn diveşêrin û hûn behsa neqenciyê me dikin. Yanî got em şirîka çê dikin û em li peyê dînê bav û kalê xwe diçin û em ji pût û seneman re îbadet dikin û em dînê Xwedê qebûl nakin, em pêxemberê Xweda qebûl nakin. Yanî got hûn behsa va dikin, got deka behsa qenciyê me bikin. Êdî Mislimanan ji wan re got got ma qey qenciyê we hene? Got qenciyê we nîn kî? Ka çi qenciya we heye? Got belê got qenciyê me hene. Muşrikên Mekkeyê ew ê esîr Di destê Muslimana de got belê got qenciyê me hene, got qenciyê me, got mala Xuda, Kabe, got li cem me ya, got em wê temîr dikin, em guhdarê wê nin, em wê muhafaze dikin, em Kaba, Kabê em perde dikin. Kabe, Beytullah, perda wê heye. Got em perda wê guhdarê wê ne, em perdê jê re çêdikin, em paqij dikin. Haciyê got ji dever re werin, em avê didine wan, xwarinê didine wan, em esîra ji esaretê xilas dikin. Yanî ev jî behsa va qenciyê xwe kirin. Rast e, muşrikê Mekkeyê digel ku îman bi Rebbê Kabeyê, bi Rebbê alemê, bi pêxemberê Xuda, bi dînê Îslamê, bi şerîeta Xuda, bi qanûna Xwedê, bi kîtaba Xwedê, digel ku îman û bawerî pê netanîn jî, Lê belê guh didana Kabê. Kabe ava dikirin, temîra wê dikirin. Haciyê ku li ser dînê muşrika ê berê beriya Îslamê jî ku dihatin, kî hatibane wê derê av didane wa, xizmet ji wan re dikirin, alîkariya wa dikirin. Ya ku ev jî qenciyê me ne. Îdî li ser vê yekê Rebbê Alemê ev ayet şiyan ji sûretê Tewbe ayeta hîvdeha û hîjdeha şiyan redda wan kir û wan li virê quliband. Wa digot em temîra Kabê dikin, mala Xuda, Kabe, û digot em temîra wê dikin. Vêga baweriya muşrikê Mekkeyê bi hebûna Xuda hebû. Bawer dikirin ku ev Kabe mala Xwedê ya. Lê belê çima êdî Xwedê Teala dibê hûn bûne kafir, hûn muşrik in? Ji bo ku şirîk ji Xuda re çêdikirin. Yanî li hember qanûna Xwedê qanûne din çêdikirin. Qîma xwe bi qanûna Xwedê, bi şerîeta Xwedê netanîn. Êdî Xwedê Teala got, Ma kane lilmuşrikîne en ye'muru mesacidallahi. Got, Muşrik mala Xwedê, mizgeftê Xwedê ava nakin. Temîrata mala Xwedê nakin. Malên Xweda, mizgeftê Xwedê temîr nakin. Yanî wilo dibêjin jî vira dikin, derewa dikin. Muşrik mizgeftên Xweda temîr nakin. Û şahidîne ala enfusihim bilkufrî ew bi xwe jî şehdibûnê didin bi kafirtiyê. Yanî ew bi xwe behsa wa pût û senemê xwe dikin, Lat û Menat û Uzza behsa wa dikin. Ulaîke ha avan muşrika habitat a'maluhum emelê wana tiştê ku dikin hemû dişewitê, hemû pûç diçê. Ve hum ve fin narî hum xalîdûn û ewana ve fin narî hum xalîdûn û dagirê cehenemê de jî wê ebedî bimênin. Vêga Wa li cem xwe wa digo em qencîna dikin, em tiştine baş dikin. Qenciya wa çi bû wa ji xwe re dihesiband. Digo em temîra Kabê dikin. Em perda Kabê çê dikin, em paqij dikin, em dişon. Haciyê ku werin em avê didine wan û gelek xizmetê wilo. Êdî xwe tane ku ev tiştê ku hûn dikin, ev emelê we hemû dişewitin û ji vê re nayê gotin temîrat. Temîra mizgefta, avakirina mizgefta ne ew e ku tu dîwarê wê saxlem kê, tu dîwarê wê înşata wê çêkê. Temîra mizgefta ew e ku tu bihêlê ew camî wezîfa xwe bibînê. Wextê ku ew camî. Ew mala Xwedê wezîfa xwe nebînê, bila ji zêr û zîv jî ava bibê, tu feyda wê nîne. Tamîrat ew a ku di mala Xwedê de zikrê Xwedê were kirin. Di mala Xwedê de taet û îbadet û teslîmiyet ji Xwedê re were kirin. Di mala Xwedê de talîma dînê wî were kirin. Yanî mala Xwedê, mizgeft, camî wek mektebeyekê, wek talîmgehekê, wek unîversîteyekê bê. Ku di wê mala Xwedê de wekî ku mizgeft mala Xweda ya, divê ku di mala Xweda de dînê Xwedê bi tenê were elimandin. Di mala Xwedê de mesaja Xwedê, qanûna Xwedê, Quran, hedîs, ayet hemû wene gotin. Taet û îbadetê ku Xwedê ji me dixwaze hemû di wê camiyê de were kirin. A avakirina mizgefta bi vî hawayî çêdibe. Ne awa ku tu mizgefteke înşaata wê tu rake û tu xweşik bike û tu saxlem bike lê tu nehêlê di wê camiyê de ayetên Xweda hemû wene gotin. Û tu nehêlê ku di wê camiyê de taet û îbadet bi timametî ji Xwedê re were kirin. Di wê camiyê de qanûnê beşerî, siyasetê beşerî, propagandayê partî û siyasetê qanûn û dewletê însana ê beşerî were kirin. Ev nebû êdî mala Xwedê, ev nebû avakirina mizgeftê. Wekî ku ew der camî mala Xweda ya, divê ku ji dînê Xwedê tenê pê ve ti dînê dî, ti qanûnê din, ti propagandayê din, ti tiştê din newê gotin. Di sûretê Cin ayeta 17 yan 18 ye, niha baş nayê bîra min. Ma Xwedê Teala dibêje çi? Ve ennel mesacide lillahî, muheqeq mizgeft û camî heyî ji Xweda re ne. Fela ted'u ma'allahi eheden, Di mizgefta de bi Allah re îbadet û taet ji ti kesî dî re nekin. Yanî hûn di em ê di camiya de, di mizgefta de, em ê di tişna de behsa Xwedê jî kin û di tişna de em ê behsa qanûnê xwe û propagandayê xwe yî siyasî û qaîde û quralê ku me danî em ê behsa wa jî bikin. Ev hingî we ew bi Xwedê re we kirine şirîk. Divê ku di mala Xwedê de ji Xwedê tenê pê ve ji ti kesî dî re îbadet newê kirin. Ha êdî ev tişta ku hûn dikin ey muşrikê Mekkeyê we digo em Kabeyê temîr dikin, kevirekî ku jê ket dîwarekî ku xira bû em çê dikin, temîr dikin, perda Kabeyê em muhafaze dikin, em nû dikin her sal çiqa kevn bû rizî li ber tavê em yeke nû çê dikin, em wê dişon paqij dikin, avê didine haciya. Yanî avana ne tamîrata mizgeftê ya. Tamîra mizgeftê ne bi vê ya ya. Tamîrat ew e ku wezîfa xwe bibînê. Weke niha te dît dewletê dinyayê dewlet daîresiyê wan hene, hikûmet qonaxiyê wa hene. Di wan hikûmet qonaxiya de, di wan dewlet daîresiya de qaymeqamlik, walîlik, nifûs, meyçiyê îdî welhasil qurûmê dewletê, bînayiyê dewletê di wan de ku ew wezîfê dewletê wetê ku newne kirin. Çiqa ew avayî saxlem jî bê û qenc jî bê û nû jî bê û xweş jî bê, luks jî bê, lê wextê ku ew wezîfê dewletê, ew îş û karê dewletê di wan hikûmet daîresî de, di wan hikûmet qonaxî de newê kirin, ka îdî dewlet wê qîma xwe bênê? Bû ji çira? Tu feyda wê nîna. Haydî camî jî, avakirina camiyê ne ew e ku tu înşata wê çêkê û tu xweşik bikê û tu bixemilênê û tu filan bikê û hema rojê pênc cara tê de here li mêj bike û xilas. Wezîfa camiyê, tamîrat û avakirina camiyê ne bi vana ya. Got çi tê de were kirin? Zikrê Xuda tê de were kirin. Zikrê Xudê çi ye? Quran a. Yanî Qurana Xuda navekî Quranê ez zikir. Ala bi zikrîllahî tatmainnul qulûb. Tê Xwe Teala dibêje qelb bi zikrê Xuda mutmaîn dibin. Yanî tu wê Qurana Xudê, wê kîtaba Xudê ji serî heta binî Tu hemûkî karibê di wê camiyê de tu bêjê. Tu xelkê bielmênê wê Quranê. Tu mana wê, qanûnê wê Quranê tu ji xelkê re bêjê. Tu bênê ziman. Nebê tu bê wela ez ê di camiyê de behsa hinek ayeta bikim, hinek hedîsa ez ê ênme ser ziman, lê ez hinek ayet û hedîsa ez nayênim. Weke vê ayetê. Ha ev ayetê ku niha em ê bêjin, ev ayet di camiya de nayêne xwendin. Di televîzyonan de nayêne gotin. Ayetê ku wê kafir û muşrik pê re hesis bibin, wê pê aciz bibin, van ayeta ti alimê îslamê vana nayên ne ziman, di televîzyona de, di camiya de, li vir û devera din nabêjin. A ya wextê ku em nebêjin em jî dibine weke wan alimê fileh û yehûdiya ku hinek heqîqetê Tewrat û Încîlê ji milet diveşartin. Kîjan heqîqetê Tewrat û Încîlê diveşartin? Ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatu weselam ji miletê xwe diveşartin, êdî lomanê miletê wan zirafê wa îman bi Muhammed netanî û bi Quranê netanî.